Çi ye ew pîrek wele ez name ji ber almas almasê û esin esine. Yani قوانين الحرية ان انسان نحر بمجال خده، انسان حر ضمن القانون. يعني انسان كبه جن ولا بالخاص جن جبر ما اسيا جن مقارب. Derbas kir wek dibêje hîwar kir nav jin û mêr ser mijara me îro ew tê dibiştixilin ser العنف السياسي ضد المرأة tundûjiya li ser jinê di warê siyasî de. Ji ber em dibînin em nas dikin tê tundiya ser jinê ser 16 rojayî ji 25 mehê dest pê dike. Hemleyê li hemû welatê cîhanê pê radin ême jî wek ofîsa jinê û zarokê me xwest ev jî bi rengekî ev ser tundiya jinê li ser warê siyasî ê ser wê nav daxwe. Yani tişta pirsa min jî bersiva esasiyat ser ser jinê di roj ava de em ê bêjin ya mesela tundiya civakî jî heye tundiya nefsî ser jinê heye. Îro roja ya tundiya ser jinê ye ser 16 roja ye wek hemlakê em pê re bin ofîsa jinê û zarokan Encumena Niştimanî Kurdî mebesta me jê em çawa karibin ew tundiya siyasî a ku li ser jinê tê pêk anîn em dibînin di wexta întixabata de ev tundî çêr bi di wexta ku wê jin derbas bi cih qirarê siyasî derbas lîcana ew yani sekin li pêşiya wê çêr bi gotin ser wê derdikevin ser sosyal medya ser wan jina nahêlin bi karê xwe bi erkê xwe re dihêlin ku ev wexta derbasbûna jinê ku derbas nebe çi netacê wê nane ew netacêna welat de biçî hişbûn dikeve ji ber em zanin jin stûna welat jin stûna malê ye mebesta me jê ku em karibin mejiyê milletê xwe ji jin û ji mêra jî ji ber em zanin gelek kêmanî cem ji her du ale ku em karibin wek vê netacna derkevin.